پرسا ڕۆژیگرتنێ ئیجاروان ji ئیسا re got şagirtên Yuhanna gelek rojiyê digirin û dua dikin û yên feresiyan ji wisa dikin lê yên te dixwin û vedixwin. îsa ji wan re got heta gozava bi wan re ya ma hûn dikarin ji xelkê dawetê re bêjin rojiyê bigirin. Lê rojên gozavan wê ji nav wan pêstandin hingê di wan rojan de ew ê rojiyê bigirin. Wî meselek jî ji wan re got tu kes perçeyekî ji cilekî nû jê nake got cilekî kevin pê pîne bike. Eger bike hem wê cilê nû bidirîne hem jî ew parça ji cilê nû bi cilê kevin re li hev naye. û tu kes şeraba nû naxe meşkên kevin. Eger wiha bike şeraba nû wê meşkê bidirîne. Şerab wê birije û meşk wê ziyan bibîne. Lê belê divê şeraba nû bikeve meşkên nû û kesek tune got piştî şeraba kevin vexwe ya nû bixwaze çimkî ew dibêje ya kevin xweş e. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş bû.